Niha bi destpêkirina Şoreşa Rojava hetanê roja me ya îro gelek gavên dîrokî hatin avêtin. Taybet bi şerê destpêkê re pêngavên ku di alanên Dêrikê de dest pê kirî hetanê roja me ya îro gihîştî em bêjin qonaxa ber bi dawîkirina çeteyên DAIŞ'ê hate kirin. Piştî pêvajoya ku xilaskirina çeteyên DAIŞ'ê em wek Di bûniya her eyaletekî de wek meclisa xwe ya leşkerî em careke din îlan dikin. Niha hedefên avakirina vê meclisê çi ne? Sê hedefê esasî de tê tekwînkirin, tê xuyakirin. Yek ji vê hedefê hemî hêzên leşkerî û ewlekarî yên bajêr wana bibin yek, bibin yek hêzên sivîl yê bajêr wana bibin yek ji bo biryar yek bê. Him biryar diha bêhtir rola xwe bidê lêstandin û ev yek jê û ya duyê jê rêvebiriyên va meclisa wan e ji herêmê ne. Rêvebiriyê va meclisa wan e di herêmê de ne ji herêmê ne karin bêhtir diha bêhtir însiyatîf dewra xwe di vê merhelê de bidine meşandin ji bo ku biryarên tên dayîn ser erdê werine pêkanîn. Sisê jê gelek muesesatên dimnê Qesedê de hebûn. Mecalisên dimnê Qesedê de hebûn, navendên Xweparastinê ew ne hebûn. Ji bo ku ev mecalis bi eleqatê giştî re karibe rola xwe bilêzê, însiyatîfa xwe xidmetekê bike ji bo vî gelî. Ev meclis yê daha bêhtir bi vî şikilî karibin bi navê meclisê de însiyatîfa xwe bilêzin. Yê karibin însiyatîfa xwe bilêzin, bêhtir karibin kar û xebatê xwe bidine meşandin. Tabî hedef û serekeyê esasî yê herî mezin û esasî em çi bikin? Ji bo yekîtiya hêza û him ji bo parastina nirxê vî gelî ya. Avakirina vî meclisî avakirinekî disiplîn e, avakirinekî quwetekî komîserhevkirin e, avakirina quwetekî ku tu vî quwetî tenzîm kî, avakirina quwetekî ku ji alana xwe her kesî çawa alana xwe biparêzê, çawa herêma xwe biparêzê, çawa eyaleta xwe biparêzê, ev quwet jê re meclisek lazim e ku ev meclis vî quwetî komîserhev bike, vî quwetî perwerde bikê vî quwetî disiplîn bikê xurt bikê ji demê pêş re yan jî ji hemî êrîşê ku ser me de werin yan jî hemî avakirina ku hundirê alanê xwe de bajarê xwe de gundê xwe de sînorê xwe de xurt bikê. Her quwetekî mecliseke xwe disiplîneke xwe wê quwetê de wê disiplîna xwe de xwe hêz dikê xwe rêxistin dikê.